Silav û rêz ji bo we jî. Destpêkê de jî dixwazim spasiya we bikim ji bo vê derfetê em jî tevlî bernameyê bûn. Bi rastî Rêveberiya Xweser di nava Rojhilata Navîn de belkî wekî modelekî pir cuda, pir nû derketiye holê. Ji bo wê jî Rêveberiya Xweser rastî gelek astengî û zehmetiya tê. Li gorî ku projeyekî her tiştî di nava xwe de dihewînê, mafê her kesî di nava xwe de dipejirînê, didê dinaskirin, yanî dikarê bêjê modêla herî demokratîk îro ku bibê nemûnekî cîhanî ne tenê ji bo Rojhilata Navîn, ji ber ku sîstema heyî ya li gorî vê sedsalê ya em anha cîhan bi rê ve dibê, ew sîstema reismalî kapitalîst êdî bûyî belayek li ser serê cîhanê. Ji bo wêna di nava vê tevliheviyê de, di nava vê krîza ku îro cîhan bi tevahî jiyan dike, ji qirkirina gelan, ji bêmafiya gelan, ji şerê cîhanî ê ku carekî din va hêdî hêdî rû didin, derdikevin li ser sahê. Ev nimûne em dikarin bêjin bangewaziyekî him wekî em dikarin bêjin cê çareserkirina hemû mukewin û pêkhateyên li kîja derê cîhanê bin yan jî çi ol bin, çi mezheb bin, çi ziman bin, ferq û cudatî di vê derê de, di vî projî de bi dawî dibê. Mafê her kesî tê de dihewînê. Ji bo wê jî yanî ev sîstema ku îro şerê vî projî belkî dike ev sîstema kapitalîst ji ber ku naxwazê yanî ev proje rû bide werê famkirin. Civak baş fam bikin, mirov baş fam bikin, sîstem qebûl bikin vî tiştî, êdî mecbûr e siyaset berovajî hev bibin. Hemû tiştê anha heyî hatiye avakirin li gorî bercewendiyê tenê dewleta wê demê hemû dikeve xizmeta civakê de. Şîrova wêna tenê em dikarin bêjin sîstemê desthilatdar ê ku li ser esasê dewletî qewmewî hatî avakirin, netewî hatî avakirin, ev proje ji bo wa wekî yanî dijminekî dibînin. Divê ki ev proje eger bi ser bikevê sîstemê desthilatdar bi bin dikevin, sîstema netewî dewletî bi bin dikevê. Ew sîstema ku her tim li ser çilmisandin ya mafê mirova hatî kirin, ya xwînrijandina gelan, bêmafkirin, yanî ji her alî ve em dikarin bêjin ku yanî mirovatî di vê sîstemê de hatiye fetisandin.